Dilê me şa ye dema ku xwe bi ruh hevdu re kom dibin. Berî ku em dest pê bikin bi terîma ez dixwazim bes eyetik biçûk muşereke kim bi we re. Lê berî wê çend xwestek me hene yanî hezkirin. Ji kerema xwe telîfonê xwe heger hûn kanin bikin samet, bêdeng yanî ê xweştir be ji bo terkîzê te cê çênebe. Qiçikê me rindik û hêca baqil emrûye kêlek mama demê termîma do em gonê kî bi hevdu re termîm bikin temam? Ez dixwazim pêşin eyetkê ji we re du eyet û muşereke kim ji mektûbê Efesos ji peymanê nû Pêxember Bûlos yozî kiriye. Beşa pêncê eyet 19 û 20 dibêje, Rennimû mezamîr we teranîm we eganî ruhîye fîma beynekum, rennimû we atliqul elhan min qulûbikum lirreb. Şakirîn lillahil ab daîmen we fî kul şey bi îsm Rabbîna Yesû'el Mesîh. Ternîmo bêjin, sirûdo bêjin, mezmûro bêjin, stranê ruhanî bêjin, navberê xwe do. Sozo bêjin bilind bikin ji Xwedayê xwe re, ji hundir dilê xwe do bêjin. Spasiyê Xwedayê xwe li ezman bikin, spasiyê bavkê xwe li ezman bikin her dem, her dem û di her tiştî do bi navê Yesû'el Mesîh. Îno ke ez li ber vê eyetê sikinîm, vê eyeta hêro ji min re ye ez muşereke dikim bi we re. Berî we ji min re ye ez ji xwe re dibêjim. Belkî ev edetê me ye an jî em elimîne vê yekê. Em tu pîroziyê Xwedê nabînin. Em qenciyê Xwedê nabînin. Em tim li ber tefasîlo diskinin. Em derkevin seyranekê, em bi hev re xwarinek bixwin, em bi qiçikê xwe re bisêfirin, em herin kilîsê, em tim li ber tiştên biçûk diskinin û em bîr dikin, em şukrê xwe ji Xwedê bixwazin, em spasiyê xwe ji Xwedê bixwazin. Hêro ez spasiyê xwe ji Xwedê dikim, ez xweş im. Hêro ez spasiyê xwe ji Xwedê dikim, ez karim nefesê xwe bibim. Eger pîroziyê Xwedê em bêjimêrin, paşin nêtê. Paşin tê? Her kes ji me konê bê dawî pesnê Xwedê bidê û spasiyê Xwedê bidê. Her kes ji me, her kes ji me hîro em Xwedê spas dikin. Ez Xwedê spas dikim birayê me Hesen tu bi silameti hîro li vir e. Ez Xwedê spas dikim ez û qiçikê xwe bi silametî gihîştin li vir. Ez Xwedê spas dikim mamosta û xaltîk hîro li vir ne bi me re. Ez Xwedê spas dikim birakî me hîro tev me ye. Ez Xwedê spas dikim mîhvanê me hatine. Ez Xwedê spas dikim tenduristiyê me gî baş e, qenc e, sihetê me gî qenc e. Em kanin nefesê xwe pê cîhaz bikişînin. Em kanin derkevin, em kanin bimeşin, em kanin deyn kin, em kanin binivîsin. Em kanin bi hezkirinê Xwedê bihesin. Em kanin hezkirinê Xwedê qebûl kin. Em kanin bi Xwedêyê xwe ezman re der kin. Em kanin vê re bidin bistînin. Lê hew li bendê me ye. Li bendê me ye tim em vegerin cem wî. Ez dixwazim li mêşkim hîro em giştik bi hevdu re li mêşkin ê dixwaze em kanin çavê xwe domrînin. Ya Xudan em te şukir dikin, em te spas dikin ser vê civînê me. Em te şukir û spas dikin ser her kes ji me li vi derê kom bûye ya Reb. Em te şukir dikin ser vê civînê. Em te şukir dikin ser hezkirinê te bê dawî. Em te şukir dikin ser lêborînê te û ser efkirinê te. Em te şukir dikin ya Xudan, tu gora karê me û gora teserûfetê me tu boy çavî li me nanire ya Reb. Tu tim bi çavî hezkirinê û dilovaniyê li me dinire ya Xudan. Ya Xudan qusûrê me ef ke ya Reb. Em ji te dipirsin ya Xudan. Li me biborîn ya Reb şaştiyê me, kêmasiyê me, xêlibînê me ya Reb. Ya Reb pir cor o ya Reb mumkîn e em nebelzemî ji sûretî te bin ya Reb. Lê li ber me bielimîn ya Reb em çû hêjo bin em navî te bilind bikin em bêjin em zarokê Mesîh in e em qiçikê Mesîh in e. Quwetê û hêzê bi me de ya Xudan. Zonebînê bi me de ya Xudan. Fêrî me ki ya Xudan, li me ber me bielîmin ya Xudan. Em çûn di hezkirinê te de bijîn ya Xudan, em wê hezkirinê ya Reb rabin rûnin ya Reb, em vê hezkirinê belav kin ya Reb. Ya Reb çavê me ser pîroziyê xwe veke ya Reb. Bêle ku em pîroziyê te bibînin, nemetê te bibînin. Em li ber kêmasiya neskinin, em tim pesnê navê te hêja bidin Xwedayê me li esman. Wek ku Mezmûr 103 dibe, Bariki ya nefsi Reb wela tensey cemî hesenatih. Ya Reb, mêl bi ku ez ji bîr bikim rindiyê te û qenciyê te û hezkirina te Yesû el-Mesîh. Tu çûyî ji ber me gişt gava li ser darê xaçê ya Reb te xwe fîda ka kir. Ya Reb em we fîdekariyê qebûl dikin ya Xudan û em di sayê te de ne hîro, em di taldê xwînê te pîroz de ya Reb, bes bi xwînê te pîroz û buha em kanin li mehdarê te bisekinin hîro ya Xudan. Em te şukr dikin, em te şukr dikin, em vê civînê xwe jî dikin nav destê te ya Reb. Tu bi me re yê li derê berî ku em kom bibin ya Yesû el-Mesîh. Navê te hêja em li me dikin. Navê Bav û Law û Rihê Pîroz. Amîn. Em karin nika demê ternîma Sûrî de ruhî em dest pê bikin. Vehesîbin mehdarê Xwedê em karin me re bêjin. Ternîmê hûn zanin peyv tên der li ser şaşê teşrî bibin bi me re bêjin. Amîn. Em karin çepik bi lîlî em karin gî bisekinin kesî kanê bisekinê li pê mehdarê Xwedê em dest pê bikin. Bawer bike, Mesîh gelek ji hez dike, bêje îro te xelas ke, hemû gunehê te efû ke. Lê her çend vê dinê, tu şabûnê tu nabînê. Lê her çend vê dinê, tu şabûnê tu nabînê. Wexta dê xeber nekî, Mesîh dijî, wekî Mesîh te dijî. Wexta dê xeber nekî, wekî Mesîh te dijî, wekî Mesîh te dijî. Bawer bike Mesîh ji te hez dike. Ew hemû şopa bû, ew te xelas kir. Ew te hesîb û hetmî ebedî da te. Bawer xwe her der bawer bike. Hema Mesîh dikare bixewiqîne. Bawer bike, bawer bike, ê şeytanê xelas bike. Navê Îsa te ji bîr neke, tevle agir xelas ke. Bawer bike, bawer bike, ê şeytanê xelas ke. Navê Îsa te ji bîr neke, tevle agir xelas ke. Lê her çend vê dinê, tu şabûnê tu nabînî. Lê her çend vê dinê, tu şabûnê tu nabînî. Wexta dê xeber nekî, wekî Mesîh te dijî, wekî Mesîh te dijî. Wexta dê xeber nekî, wekî Mesîh te dijî, wekî Mesîh te dijî. Min bawer bike. Min bawer ke Mesîh. Ji bo me amanê dike. Ji guneha kesî me canê xwe fîdakar kir. Xibarê min, tu ji ber guniya rabû. Tu bilind bû çû esman ji bo me. Min bawer ke ey Xudan. Bawer kir mezin bûna Xwedê ji me kiriya rakir wê bi resmen bêdeng kir. Min bawer kir, min bawer kir mezin bûna Xwedê me kiriya rakir wê bi resmen bêdeng kir. Lê her çende fikirî tu şabûnê tu nabînî. Lê her çende fikirî tu şabûnê tu nabînî. Heta dilê xwe nekir wekî esî te dijî, wekî esî te dijî. Wexta dilê xwe nekir wekî esî te dijî, wekî esî te dijî. Amin. Ji hemû navan xweştir e, ji hemû navan mestir e. Navê Xwedayê me jîn e û ronahî ye. Navê Xwedanê me aştî û şahî ye. Navê Yesû'ê me aştî û şahî ye. Rizgariyê jî her dem û her wextê bidê me û didê me û dayê me. Ji roja ewelî de. Çavê we. Hallelujah. Mesîh e jiyana me, welatê me. Ew Mesîh e ku azadiyê û evînê dide me. Evîn û azadî li vê alemê heye. Bes wek azadî û evînê Mesîh dide me tune ye. Tu carî em nabînin vê azadiyê li cem kesî, tu carî em vê evînê, vê hezkirinê tu carî li cem kesî nabînin. Ji ber wê em ê heta deng di me de heye, xweş wala nexweş e em ê ji Xwedayê xwe re bistirin. Amîn. Mesîh bûye serokê min, ciyana min, welatê min hê. Mesîh bûye serokê min, ciyana min, welatê min hê. Azadî û evîna min, hêviya min û stêra min hê. Azadî û evîna min, hêviya min û stêra min hê. Hê hê hê. Bîrî ji haleluya. Bîrî ji haleluya. Mesîh bûye Xwedayê min, bûye duniya min hê. Mesîh bûye Xwedayê min, bûye duniya min hê. Daniştiye huneyê min, guftiya xebera min hê. Daniştiye huneyê min, guftiya xebera min hê. Hê hê hê. Bîrî ji haleluya. Bîrî ji haleluya. Bîrî ji haleluya. Şebî hazır şebî ne? Önce şebî. Önce şebî Tabii Kurdistan, em starok şarkı bikin û dengê xwe bikin. Amîn. Ahmed heye geç ber şebî geç ko bistire tamam. Navê te çi aşîne. Rocan? Dem baş. Dengê min hat. Amîn. Haleluya. Spas ji grûpê Teranîmê re. Hano çikê rihê me livand. Em hêvî dikin û lêmê dikin jî gotinê Xwedê hew jî berdewam bike bi me re hîn rihê me hîn pirtir bilivînê. Bi rastî gerek em xizmet xizmet memûdiyê îlan bikin manê milet pirtir werê nexwe çinî milet pir bê em pir gev xweş bin lê Xwedê li hejmara nagere Xwedê li kesî hindayî digere yek ê dudê jî kesî ku dilê xwe dayî Yesû el Mesîh Xwedê dixwaze hîn tê de bişxwele û bi kar bike. Gemhirû ji hev pirs kin Armanca me hedef, erebî dibîn hedef, kurdî armanc. Armancê me di vê di vê heyatê de, di jiyanê me de çi ye? Herek ji me armancekî xwe heye. Wayne ne weye? Dibê ginî kesin li vir hene armancê xwe ku xwendinê xwe berdewam bikin, sentefîkê xwe bistînin, doxtor bin, armancê wî jî milet bi derman ke. Dibê ginî ku hinek hene armancê wî di jiyanê xwe de ku keskî businessman be mesela milkê xwe par bike, der bike û tiştê xwe pir hebin. Armanc li ser li ser erdê ne tiştekî şaş e. Got em pê kefin. Û em pêgîn jî wê wê armancê xwe jî. Lê heta em pêgînin wê armancê xwe tim xebatek gerek e, karek gerek e, retbînek gerek e. Heta ku em pêgînin dawiyê wê tiştê. Ev hirû ji me re xiyan dide armancê li ser erdê. Lê armancekî dinê heye kesî bawermend gerek zanebe çi ye. Kî zanê min re pirsî vê bide. Armancê kesî bawermend çi ye di ciyanê te de? Yesû el-Mesîh. Amîn. Spas. Armanc heyat el-ebedî ye. Heyat el-ebedî yanî ciyanê ber vê dawî. Hew ciyana jî li ku sekinî, li ku derê? Li ezmana ye. Dem Yesû el-Mesîh. Fe armancê kesî bawermend gerek ku çavê me tim ser armanc me bê armancê me jî Yesû el-Mesîh û padşahiyê wî li ezmana. Wisa em ê xiyan bidin di nemaya Filîpî de Pawlos çawa çirî vê yekê dibe bi me re. Got em başa sisiyê bixwînin ji Pawlos em kê ayetê donze dest pê bikin daw du lê bes em mulaxeskî çûçik pê din destpêkê wê yanî destpêkê sahê sisiyê de Pawlos di hepsê de bû. Li hepsê Roma. Û namayek yozmîş kir hew di hepsê de bû. Namayê xwe yozmîş kir ji kê re? Ji miletê Filîpî. Kesekî di hepsê de ye, zîndanê de ye. Şûnê got em bêjin hew bi tirs bê û bi xem û qeswet bê û li xwe tenê biheyrê û tim bi xwe bifikirê ez kê çû zindanê darim û ekê çi bibe serê min. Şûnê Pawlos vê yekî bifikirê xwestekê wî çi bî di hundirê zindanê de got nemayekî bişînê ji xwişk û birayê xwe bawermend li kenîsê Filîpî û wan re çi bêjê? Ne vê re bêjê ino ji min re li mêkin ez westiya min ez reht im ez xişim giriya min tê ez zindanê de me kesî min nehesiye. No no no. Destpêkê nameyê dibî çi? Dibî exîren ya exwetî ifrahu fî Rab. Namayekî şobînek jî roşand. Ano gerek hûn bi Xwedê şa bibin. Ev tişta vê re aşkere kir. Ê didê jî vê re aşkere dike ino xelasbûna însên ne bi karê wî ve girîdaye. O jî bi sinetkirinê li gor adetê şebê Îsraîl. Lê xelasê mirov bi Yesû el-Mesîh vo tê girîdon. Û ji wan re jî aşkere dike ino aş xwe hebin pir bi ber tiştî zahîrî me merin yani tiştê wina karê ku em bibînin wina milet bi çavê me re dibînê. Em vir dibîn emelin namûs bi erebî. Ji wan re dibî bîtir li ser şobînekê Xwedê bisekirin û bê bifikirin. Û Bolas piştî wê jî aşkere dike ji wan re ino ez kesekî Ebranî me, Yahûdî me û ji dêk bavkekî Yahûdî û Bolas ge em tarîxî wê bixwînin yanî cam wî sulta ki hebî wextî berî hîn bawer bike yanî navek xwe deng dabî lê ew Bolas ji wan re aşkere dibê ez vê îmtiyazê li cem min hene. Ez pê nav kirim. Bi tiştê ê namûse pê nav kirim. Tiştê ê zare pê nav kirim. Tiştê ê li hember çavê min a pê iftixar dikim Yesû el Mesîh ê ku ez xelas kirim. Û dibê her tiştek di ciyanê min de min bi zirar kir yani çû ciyanê min û berê çû ez giştikî dihesibînim tiştekî zirar nîfayê bû. Ji Armancekî re. Çi ye ew armanca? Ena ez Yesû el Mesîh nas bikim û ji xwe re bistînim. Heta paşê Dawid diyê, Pawlos sana vê tiştina aşkere dike, ev me bike nayî we got menê em zanibin em kê hen çi, em kê bi çi deng kin lê berî wê Pawlos çêrî çi bibî. Wextê em digînin ayetê Dawid de, 12, Dibî çi dibî ji xwe hî ez negihîştime vê armancê an jî bêkêmatiya lê ez li pê vê yekê dibezim da ku ez yê ku Mesîh Yesû ez ji bo wî bi dest xistim bi destê bi dest bixim Fîlîpî Sisê 12. Bi erebî kesî bi kurdî pir nizanê sewî giran e. Dibî ليس ليس اني قد نلت او صرت كاملا ولكني اسعى لعلي ادرك الذي لاجله ادركني ايضا المسيح يسوع. Bolas li vir çi me re aşkere dike? Tê ortax êkê were ser dilê bawermend denkê. Bes Bolas berî wan berî ser dilê bawermend denkê gerek çawa bin, dibî ez ke ser dilê xwe ji we re denkim. Ez negihîştime hên wê temamiyê û ne jî li enî min her tiştek istandî di ciyanê xwe de hîn. Lê ez tiştekî dikim û ez berva derim, ez dibezim vê tiştî. Çi ye? Armancê min çi ye? Dibî edrik edrik ellezî li eclihî edrakenî. Tiştê ku Mesîh bi Pawlos bi Pawlos re çêkirî çi bî? Em giştik zanin Pawlos kesekî ne bawermend bû. Û te'del kenîsê jî dikir û li Mesîhî yo. Û xwest ji bajarekî bi hezar kîlometra qut ke here bajarekî din menî li Mesîhî yo xê. Û bi rêvo Xwedê ew sekinand, Yesû Mesîh ew sekinand û çavê wî vekir. Wextê çavê we vekir yanî xelasbînek da Pawlos. Fe armancekî Yesû el Mesîh bi Pawlos re hebî çi ye? Ino ew here karê Xwedê bike, nemaya Xwedê gotinê wî belav bike. Û em zanin peymanê ecer nîvê ser nîvê wî re yanî bi destê Pawlos hatiye yozmîşkirin. Filipî û Korintos û Efesos û Galatya Pawlos yozmîş kiriye. Fe armancekî Xwedê hebî, hedefekî Xwedê hebî. Ino Pawlos xelas kir ku ew nemaya Xwedê bi gelekî milet gînê û li gor daxwazê wî jî biêşê lê enî kesê ku êkê nemaya Xwedê belav bike, gotinê Xwedê belav bike, gerek li gor wê gotinê jî biêşê. Fe Pawlos di vê dibî çi dibî? Tiştê Xwedê min re kirî, armancê Xwedê min re kiriye, ez jî noka armancekî min heye ku çavê min li ber padşayê wî ye, ber karê wî ye, ber Yesû el Mesîh e û heta ez vê armancê xwe gînim berdawiyê kar li pêşî min sekiniye. Gerek ez pê rabim û bikim. Fe Pawlos li vir bi namayê xwe dişîne ji Filîpî re tiştê dilî wî de heye aşkere dike, pê dem dike. Û li vê yekê jî em aş tiştekî hebin binar. Pawlos. Birogom eno ew kesekî navî wî bilind bû yanî kesekî pir bi nas bû û mucîzet jî çêkirin bi destê wî mucîzet jî çêbî bi navê Yesû teban û heta mire ji rakir û pir nexweşî çêkirin dekir û heta wî încîl yazmîş kir bi destê xwe nivîzand û hîn jî Pawlos nehat got bi milet re binarin ez yekî Hona bîm ha. Û ê min min Încîl yazmiş kirî ha. Û min xelk jî çêkirî ha. Li ser îmtiyazatê xwe de nekir. Pawlos ser tiştî wî çêkirî de nekir. Ser çi den kir Pawlos? Xwe tewada kir û hîn em negihîştime wê temamiyê. Ne li enî niltu. Li enî vê tiştê me kir min nexweşî çêkir awa wî no no. Armanckî me heye es'a ez hîn dibezim. Gotinê es'a çi te ki tu herê manesi wê fehm key wek em bêjin pêşbaz ne bi mamoste yanî ê got sîbaqê de yecrî dibezê. Pawlos dibê ez î niha dibezim. Ber armancê xwe ve derim. Armancê min jî Yesû Mesîh û padşahê wî ye. Lê dibeze bi hemî hêzê xwe bi kul quwetê dibeze. Li enî însanê zeîf nikone bibeze bezikî mehkem bike an jî bezikî dirêj. Lê zeîf ketî asan mimkin naxwar be, mimkin naxweş e. Însanî ne sax nikone bezikî rind bike ku berdawiyê wê bezê gîne ciyê ku em xetin nîhayê. Ciyê ku şirît çêkirina gondî. Gerek ew sax be. Hêzekî wî hebe û hêz jî cem Xwedê de dibe. Hêz mere cem Xwedê de dibe ku em bibezin ber vê armancê xwe. Her bawermendik ji ez û tu her kes kî li me temaşe dike armancekî we heye li ser erdê. Ku ûn karê Xwedê bi cih bihînin û ber vê we ber padşahî wî de be. Û her kesekî ji hîn bi Yesû el-Mesîh bawer nekiriye armancekî Xwedê ji te re heye. Dixwaze wek Pawlos çavê gendo vekir çavê te jî vek. Bi te re bêje were. Wer min nas ke weş te re gotinê min û her tişt niha gotinê me belav ke. Ji ber veke bawermend gerek nebe ino ez hîn goştime, ez goştime dawiyê, tu hîn negiştî dawiyê, hîn padşayê ezmana newetî. Hîn hîn dawî newetî. Hîn emî dibezin ku em wê padşahê bînin. Padşahê Xwedê dilê me de heye, erê em pê dicin. Bes em em dibêjin padşahê dawiyê ê ku em kê li cem Yesû el-Mesîh bin. Hîn nehatiye. Hîn nehatiye fe ez nikom bêjim ez gondim dawiyê. Ev yek. Ê dudiyê bawermend bawermend nikonê bibî ez heya vir û bes ez têr bûm. Ruhiyên ez nimû cem temûm bî. Qet nilt. Bûlos dibî çi leyse innî qed niltu ew sirtu kamilan. Em em wan hebîme. Ez dibezim hîn ber wê yekê. Êsisiyê jî Xwedê roj bi roj wextê rojek ecer tim hîn ji me re tê der û hîn berdewiyê diyê nehatiye fe tim firsenekî ecer heye ku ez pêşkefim bi Xwedê re bi gotinê wî û hîn çavê min tim ber wê armancî bê. Ez ê hîn tim di bezê xwe de me. Dikê deha sal biîşe lê 50 salî ez nizanim. Li gor wê salî dikê biîşe tu tim di hala bit sîbaq doya. Bez. Ma min çêno bibî ez kê rûnim ji xwe re. Vehesim min goşa ev ro çakim. Vehesê te li jûr jûr. Li cem Yesû el-Mesîh li wir tê vehese. Ti gond dawiyê li eno. Ti gond dawiyê. Ev şirît ha. Min qut kir. Se kesî dibeze, mutesabiq çi dike? Rind rehet dibe ne? Yani çi quwetî wî nefesî wî heye. He didê xwe ku bi wê dawiyê gîne. Wextî digîne hîsek dib vedihese. Hinekan dikevin erde dirêj dibe. Ser piştê darê. Bes gond armancê xwe. Gond armancê xwe. Pirsbîn ji me re her hîn em ruhiyin Bi me gerek ku em pêşkefin lê em sekinî ne. Di cîkî de em îmana. Piştî wê Bûlos darê ayetê dawsisê. Ji me re aşkera dike tiştek din hîn. Dibî çi ayetî dawsisê? Dibî Ana lestu ahsibu nefsî innî qed edrektu welakinnî ef'alu şey'en wahiden. İz ana ensa ma huwa weraî we emteddu ila ma huwa qudamî. Mamosta mikrofon cem te? Em kê bi dengî mamosta bibîsin kurdiyetî wî zelal. Vê ayete ji me re bi kurdî bixwîne ji kerema te be. Birano, ez xwe hê gihîştî hesab nakim. Ez xwe hê gihîştî hesab nakim, lê ya ku ez dikim ev e. Çi ye? Ez tiştê çûyî ji bîr dikim. Ew tiştê çûyî derbasbûyî ji bîr dikim û xwe dirêjî vê pêş dikim. Amîn. Amîn. Xweda te pîroz bike. Ez kin ku vê ayete çû fehm kim. Xwedê dîna ser dilê min emana temsîleke li vir çêkin. Alman dibîn şpîlim dîse ne. Birê me zoroman te gerek min e. Zuro kerem ke. Pir cara Mesîh heta heta Mesîh bi emsala hewl dida şagirtê xwe re manê jê fehm bikin. Fe em jî yek cur me gerek em meselokê çê bikin ke meseloko jî yanê hereketek bê ku em zanibin meqsedê ayetê bi me çi ye. Birê me kartonî li cem te li wir heye hilgir hele dikonê. Tu şêr e. Tayeb dikonê bezikî wena xwedê wena werê cem min dikura dixwazê hono lê hono. Erê bez bez. Bez xet nihayet ke bibezê wa koya hêzê te. Wa saat jê re ayar kir. Bîz go rahat bê. Din din birê min. Din. Bes bi te re çû bû? Pir çetin bû. Zehmet e. Xêr e? Yani borî min pir giran e. Borî te pir giran e? Pir giran e. Bele. Ev kartona çi ye ev? Em çi dibînin? Ê çûye. Madî. Tayeb. Çi tê de heye? İhbat. Birîn. Gune. Arzum apar bikim lê bes. Min yek dine bêde. Hezkirinê pero. Mekî weraq din jî ez mişkirim min eleh qond imtiyazat. Tiştî ku însan ji xwe re dibe ana min fêr tişta çêkirî derkiriye. Tayeb. Birê min dîn ber xwe çi dîn ber xwe çi Mesîh derî hona dîn ber xwe çi. Her xwe vehesîne. Mesîh şiro nemay xwe ji me re şondiye. Ne dibî borî xwînin ca min. Hemî kesî westî û bor giran ez ê we vehesînim. Wayel ne we. Tayeb. Tu gonê bazik din ji me re bikî xêr takî ta rahat bikim. Ziratine. Ji min tehmil ke birê min. Bes bi te re çû bû? Pir xweş. Xêr e? Lêne borê min Mesîh borê min re kir. Amîn. Gelek spas birê min. Sat xweş ser raqbînê te. Wextê Bûlos dibê dibî çi dibê ez tiştekî dikim. Ez ji bîr ve dibim tiştê li poş min. Ense me huwa weraî û emted îla me huwa qudamî. Wextê bor bi me re bê borê berê, borê madî, tu nikanî ber armancê xwe bibezî. Wek kijan demê bîstiye an jî dîtiye kesekî ku ketî sîbaqê pêşbaz dike dibezê û nizam çiqas kîlo bixwe re rakirî û darê. Gî dest bûşine. Dest bûşine. Ême jî gerek destî me bûş bê wextê em kê ber armancê xwe biherin. Lê bes milo du tişt ji cem te tije bin. Dilê te. Tije Mesîh be û çavê te jî tije be dîsa ji Mesîh û padşahî wê. Bûlos nehişt ku tiştê berê qeydikî ji wî re çêke. Sîwa en gunehê wî li enî Bûlos em dê me fehm kir eno wî Mesîhî îttîhad dikirin û jê dikuştin jî. Bûlos nedihişt ku tim Îblîs were tê kefê mêjû bî çi tu noka hotî ji min re xwe dihesibînî ana ez însanekî bawermend im û ez xwe digînim kemalê Mesîh û kar dikim der dikim. Ne te dû pêr me re dikuştin. Bûlos nehişt hew modeyê gendo qeydekê jê re çêkê. Nehişt ku îmtiyazatê camî hebî wextê ew keskî Yehûdî bî dîsa pê konê bê bêje veger şûnî xwe berê. Nehişt. Nehişt tiştekî ê berê wî ve eliqiye bimînê pêş armancî wî bisekinê wek hacizikî. Gunehê berê îttîhadî wî ji kenîsê re necahet û îmtiyazatê wî do. Li vê derkê ne Xwedê ne ter dibê ena zakirî xwe bimhîn yanî min fiqdan zakîre li dem te çêbibe. Lanî illa însan dikefê sehwê rojin xwe berê tînê bîrî xwe. Ez nikom yanî ji bîr bikim demê ez çûçik bi dêk bavkî xwe re min dilîst. Ez nikom ji bîr bikim demê ku wextkî xweş min derbas kiriye bi hevalên xwe re. Meqsûd ne fiqdan zakîre bi xwe re çê bikim. Lê ez Mehêlibim ku ew tişti di berê seytara bikin li ser min, li ser wextê min û halî no ku lenî poşê ez ji xwe re yoş tim sînorekî çêkim ber armancê xwe biha. Ez pir ku nas dikim li vir li Almanya em bi hev re distînin Kînga vê re rûy dinim bekim dehan aqil min vê re rûniştî vê rûniştî min jî di dehan aqil tim her tim ser berê min re denkê Sûriyê hona bî û min hona dikir û min hona dikir mêjî wî giştik bi modê ve eliqî û sekinî cemidiye û bî deha sal li Almanya ti darê lê dinare nefsî wê tûnî tiştek ji heyatî xwe re nekirî pêş neketî. Xêr e, moye bi tiştî ber bi Pawlos dibî gerek em tiştekî bikin. Ez ana ez ense me huwa. Ense ez ji bîr vekim tiştê li paş min û ez ber bi tiştê pêş ve herim. Armancê me padşahê Xwedê ye. Û armanca me ku em nemaya Xwedê belav bikin. Ayet daw çor dibî. Tamam dike armancê wî jî çi ye dîsa dibê esa nahw el gharad li ecl ce'let da'wet Allah el Elî fi el Mesîh Yesû. Gharad çi ye? Gharad armancê ê berdawiyê dikê pêgînê. Cealet çi ye? El mukafaa. Tiştê li me sakinî ye. Yanî armanc heye, tu dibeze ber armancê xwe ku te gihandî çi li te sakinî ye? Caîzê naye. Caîzek li te sakinî ye. Dawet li Elî heya semawîye, manasî heya semawîye wel mecdil ebedî. Îzan Bûlos zima re dibî çi dibî wextî bî ino ez tiştê berê ber bîr dikim û ber armancê xwe ve darim ber pîşê ve darim ino hev armancê min e çi ye? Armancê min û berdawî ye li enî ez kê wê caîzê ji xwe re bibim caîzê li min sekinî caîzê te çi ye Pawlos? Jiyanê ebedî. Poçoya ezman o. Jê xweştir heye. Jê xweştir heye. Ji min re hawardin. Ti der din xêncî poçoyê Yesû el Mesîh jê xweştir heye. Kitap dibê cî lê girî tine, cî lê birçîbîn tine, cî lê êşek tine, cî lê Yanî bes te vehesoyê te re. Kî nixwaze vê vehesiyê bistîne? Armancê kê ne hev e? Armancê kê ne hev e? Kesî nexweş pirs ke di misteşfe de ew nexweş xwe dirêj kişandiye tê jê pirs ke armancê te çi ye? Ez çê bibim? Ez rehet bim, ez dixwazim bes ez vehesim, ez vê êşekê xelas bim, êşek ca min nemîne. Xaka min, birokê min. Armancê te ne li ezmanayê jî. Cihê ku tikê kok lê vehesê. Nexweşî li wir kok notê te jî. Ne eno tê û te rek derman bikê bibê ewarê tixtir ê heyetê te vehesê. Li wir asan tu nexweş nabê. Zanê xêr in enî. Êxir ayet ê ji me re aşkera bike xêr em kê nexweş nebin ne em kê birçî bibin ne tiştek. Pûlos tiştekî didît li hember çavê xwe di karê xwe de. Paçayê ezmûnê didît û digot hev armancê min û bes dibezî wir. Li vir hûy de nedinarî. Ez tavo xok birakê min î bawermend û ê nebawermend. Wextê tu ber armancê xwe ve darê, tu çiqas neaqil li kêlak xwe dinare û paş xwe dinare û dik dikefê û tu ro dibê û tu ji xwe re sînûro çêdike, hacize çêdike, çiqas neaqil. Her kesî êkê bixwînê û here cam'akî û şodek xwe bistînê bi tuxtir bê. Êkê te re bibî ez kê dehe sola herim ji xwe re riyo de bilîzim, ez naxwînim. Êkê çi armancî xwe bi cih bihîne? Ne gerek bixwînê heta armancî xwe bi cih bihîne. Însanî bawermend jî li vir ez ser xwe û te dem dikim. Ne gerek em xebat bikin bi karê Xwedê heta armancê li pêşê me nizîktir bibe. Em pê gîninî. Mişkilê bawermend ne eno xêrket ew dikeve. Mişkilê mirovo eno wextî dikeve disekine. Nama ortax dibezê. Nama ortax dibezê. Paşê digîne ayetî daw pênc. Dibî çi? Felyeftekir haza cemî'u el kamilîn minna. Gotine kamilîn ne dide ji me re aşkera dide ino însanekî vê gune. Keskî vê gune tune. Me kirî berî îmanê jî me kirî û heta însanî ku îman kiriye bi Yesû Mesîh dîsa dikeve gunehan xwe. Fe gotine kemal tamamî nano însanekî masûm min el xetiye ew cora gune nekiriye. Lê li videkê cer cer kê dike cer kesî ku nade ji ruhiyen fehm dike heyatî xwe ruhî li ku derê û çi ye. Fehm dike Xwedê çi jê dixwaze. Cem gide nudûjikî ruhî heye. Û vê nîşanê hona gerek şuurekî nede me eno li enê ez însanekî ruhî me û nudûj ji min heye fe ez însanekî kamil me. Gotin ser min nabe ha binarim. Li vir em ketin bi rizzet. Ortax ez pesnê xwe didim. Nudûj ruhî dibî çi dibî em tim Ber wê armancê veherin ez îdrak bikim, ez zanibe ino cem min numûkî ruhî mustemir heye di heyatî min de. Numûkî ruhî mustemir heye di heyatî min de. Kî ji me li ser dinyê diîşî heta berî mirinî xwe dibê ekê par xwarinê bisekirim eno xwe mortoq. Tu naxê ser canî te kê zeîf bibe yanî. Tu kê nexweş kefî dawî te jî halok bîne. Fewak eno tu dibî gerek ez bixwim, conî min gerek têr bibe û ez xwetkê bistînim û ser ningî xwe bisekinim û herim şixulî xwe der bikim. Hewsa jî rehê me bi haceyî vê mezinbînê ye, nimû. Nimû jî ji gotinê Xwedê tê. Ji ber vê yekê xwedê em gotinê Xwedê distînin ji xwe re nimû cem me çê dibe, çavê me jî tim li ser armancê Xwedê dimîne, ne ser armancê li erdê tenê. Ez kê çi bikim siba? Ez kê çi korî bikim? Eke çi bigirim? Eke çi bifroşim? Çi bikirim? Hem ku dere bisê a armancekî me heye solî tê ez kê bisêfirim herim İspanya dewletkî xweş e ji xwe re siyaha çêkim Urlaub der sak însan taxtît dike ji xwe re ji hisol de manê solî tê pere nidigînê hev kijin royê tarîx bi melim re den dike îşmê atlekê bibe aileyê se aileyê xwe re temin dike em çi bi xwe re bibin çi nebin bi qelem û defter û yanî planekî pend dirêj çê dike kê bisêfirê herê mere kêf ke armancekî xwe çêkiriye emîn Xwedê te pîroz bike here bes wek tu hona armancî li ser erdê tu pê de fikirê çû tike planekî jê re çêke û tu ber dibezê mehê tu wê armancî xwe bicibînê armancî ezmana jî em bikin hew jî li me sekinê bolos çirî dibe Ayetî da şeş dibî و emma ma qed edreknahu fenesluk biheseb zalikel qanun ayne. Tiştê Xwedê ji me re niha aşkere kirî û tiştê me jê istondiye gerek însanî bawermend niha vê tiştî pê biîşê bi ber vê herê. النور الذي أعطانا إياها المسيح الآن أعطى يعني دوما خلص بینê doyî me, korî doyî me, gerek em pê bikin di cûnî xwe de. Dibî çi aya dibî we we emme me qed edreknahu. Tiştê ku niha. Em pê zanin Xwedê gondî me direkî nemayê xwe re em bi wê bikin. Em nefkirin bi tiştekî ecerîn em tê çi bikin. Tiştê li cem te heye ku bi wê bike. Qed edreknahu nesluk biheseb zalikel qanun ayne. Pir ki hene însan bi kun tiştin cem gide hey aslan niha pê nake û darê bi deha sal din difikirê ke çi bike. Îlo îşî te bi deha sal din çi heye? Deha sal din tikê bimînê, tikê biîşê, tikê Huru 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 Mesîh çişta dixwaze ji min dixwaze. Huru. Kesî ê îman kiriye û îman nekiriye. Kesî îman kiriye Mesîh karê kişta dixwaze dibêgî şta dixwaze huru te here karê wî bike tu mizgîniye belake tu xir sekiniye û tu difikire ke deha sal din Herim Sûriye kenîsoke çêkim. Li Efrîn herb sekinî ya kem kenîsoke çêkim. Yaxî li vir li vir li bûnê li bûnê li bûnê min re kurmanc pir ne. Me nemayê Xwedê pê gînî. Wê ne bawermend. Ah. Dîsa herb sekinî ya kem Sûriye meşruq xwe çêkim. Hebîbî xelasbînê Xwedê li te sekinî. Wer. Xwedê ji te dixwaze tu çavê xwe vekî. Wer armancekî wî ji te re heye. Pirek hene ji me em zanin Xwedê ji me dixwaze em lê mekin û em lê me nakin. Pirek ji me em zanin Xwedê ji me dixwaze ku em li hev biborînin û em li hev naborînin. Pirek ji me hene hiro em em zanin Xwedê ji me dixwaze em pak bin û pêwîst bin, qedesê biîşin û em pir caran nakin. Em derin tiştin difikirin pêş pêş. Xwedê bî tiştî min dayî te naka bike bike. Her tişt li me dike rû bi rû. Her tişt cîranî xwe re li me dike. Her tişt xudanî xwe re li me dike. Her tişt şebî xwe re li me dike. Divê pêrûziyê rû bi rû bi Xwedê re dide û distîne. Dibe el marife bila ta'a la tufid. Min nas kir û min wê tişta nekir di heyatê xwe de. Fabulous dibî çi dibî eme me qed edrakna tiştê ku em zanin bikin li me kin em ê li me kin nesluk biheseb zalike alqanun aynihi û neftekir zalike aynu tiştê ji min tê xwestin ez tim kêlek miletê xwe biskirim xwe birakî xwe biskirim li hev biburin ji hev hez kim tiştê ez konim xwedê dayî min ez ê nako wê bikim ê ku dayî min ne ez ê herim bi tiştê hîn ez nizam êke çû bibe ez pê bifikirim der bikim. Paşê Bûlos dew heft dibî çi dibî kûnû mutemesîlîne bî me'an eyyuhul ixwe. Li vir deke Bûlos ne bi xelkê re dibî ino wek min bin ez çû den dikim, ez çû rûy dinim, ez çû ro dibim, ez çû xwe dikim, ne bi şexsiyetî min ino wek şexsiyetî min bin dibî lê tiştê ku min bi Xwedê re kor dikir vê baweriyê ê ku Xwedê ji me dixwaze em bikin û ez pê ro dibim bi vê tiştî bikin. Wek çû ez tebşîr dikim hîn jî tebşîr dikin. Wek çû ez mesela limê dikim û mucîzet çêdibin hîn jî limê kin û mucîzet çêdibe. فدبي چه؟ دبي كونوا متمثلين بي معا أيها الأخوة ولاحظوا الذين يصيرون هكذا كما نحن عندكم قدوة. Ez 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 şexsiyen hona dikim. Gibes ez dibînim li cîno heye heyatî min xerbe ne dorî ne li ser hev korin xwedê ji min te dixwaze ez nikom bikim ew ez nokim der nokim ez li kê dinarim taban serekê me Yesû el-Mesîh ele dinarim hewa esosî bes ez dil xwe jî dinarim li xizmetkorê ku hona ji dil do germ dikin û korê xwedê dikin. Ne bi hesê dibîn ele dinarim. Ez dibîm wow gerek em jî wek vî bin. Ez jî wek vî kesî hona bim ê gûnoka korî xwe de dike ez destê xwe destî wî kim. Bûlos dibî kûno mutemesîl ne bî. Bî ne wek şexsiyetê bin. Ne eno ji min biheside ez çi dikim. No. Bes korê ez dikim rob tu jî bike. Tu jî konê bike û ez jî konê bikim. Tiştek kêm tune û ne tişt ji min kêm jî heye. Bes em ro bin bikin bi hev ro. Kul mu'min huwa qudwe li şexs ma her bawermendek qudwek ji yekî din re ye. Dibêjin bavik ji qişkê xwe wek bavik ji qişkê xwe re qudwe ye. Kesî ku xizmet dike ji xizmetkor re qudwe ye. Qaydê kenîsê ji kenîsê xwe re qudwe ye. Wê tûnê ji Yesû el Mesîh ji me giyo re qudwe ye. Lê bes ne eno ez herim qedwê min bes li enî eb şexsekî bawermend nadic û heyatî xwe doxre dare ez wî wek wî dikim korî wî fe ez gonim temomiyê û hev armancê min e no. Heva bikit arkarî kir di ciyonê min û baweriyê de. Lê dîsa em dibîn gerek meselê me ê tevî mezin Yesû el Mesîh be. Ayetê daw heyş dibî Li vir ortax Pûlos dikeve tehzîrata piştî hewl da dilê xwe vekir ino ez yekî çûbîm û ez çi dikim û gerek hin jî çûbin. Li vir dekê ser qismek din dem dike. Lilesef. Me roya ciro nixwaze ser dengê vê qismî hono bes kitab wadih û sarîh e. Wadih û sarîh e. Fedibî çi dibî? Dibî li inne kesîrîn yesurûn mimmen kuntu ezkuruhum lekum mîraran welan ezkuruhum aydan bakiyan wehum a'da salîb el mesîh. Buras dibî bi girî ez vana tînim bîrî xwe. Bi girî. Borî xwe Buras li vir ne çêrî kesî ku em Mesîhî îttîhad dike. Ew kesî ne bawermend Mesîhî û xêliyê û şerê wan dike. Ne çêr vana dike. Lê li wehlê pirek hene difikirin wextî eno dibî e'da el salîb el mesîh cida aqlê me here eno kesî ne mu'min. Ne we? Bes Buras li vir dibî çi dibî? Dibî li ine kesîn yesuruna mimmen kuntu ezkuruhul ezkuruhum lekum miraran li vir kesî gu bawermend bî û ket û bî dijminê Yesû el Mesîh. Ew kesê gu Ketibî kenîsê bes aslan ne yanî îmanî wî tiştekî sethî bî zahirî bî. Zahir bî bes. Li menfaa ketibî kenîsê. Febûlas dibî çi dibî kesî honikî hot xok birokî ki me bî rûkê di îmanê do ket û noko bî dijminê me di salîb de ne lenî li me dixê bî dijminê me. Xok birokê me zone dijminê salîb çi ye? Wexte kesî got dibî ez Bawermend me guno dike. Ez bawermend me ser xelkê den dike. Ez bawermend me tiştê şoş dike. Hevno dibin orta kî dijminê Yesû el Mesîh. Fabûra zibî hevno orta ebi girî tînin bîrî xwe. Ana hinî ki çûbîn û naka çûbîn. Aya daw neha sarîh dibî çi? Netîcokê didê wan dibî. Elezîne nihayetûm El-Helak, nîhayê wan wadih e, dawiyê wan wadih e. Ê ku Xwedayê wan zikê wan e. Û mecduhum fî xizyihim, rûmetê wan vê tiştî erdiyatê difikirin. Tiştê bes li erdê, ne li ezmana. Tamam dike digînê ayet 20 li bedekî dîsa ji hev difasilînê. Li ser kesê Dijminê Mesîh den kir ê kesê ku ketiye tiştê nerin dike. Dîsa diftilê ser kê den dike? Li ser kesî bawermend. Ser kesî bi Xwedê re dimeşî dibî. Dibî çi ayet? Fe inne sîretena nehnu. Li ser kê den dike li vir? Neh ê bawermend. Ê ku îman kiriye û li gor dixwazî wî dimeşê ber amacê Yesû Mesîh û dibî hiye fî sema semawiyat. Li ezmon o. Sîretune, mewtûnune, cinsiyetune. Ê me, çavê me li ezmona ye. Cinsiyê me, pasportê me li ezmona ye. Bajarê me, welatê me li ezmona ye. Eletî minha eydan nentezîru, em sekîne, muxellisan, huwa Reb Yesû'l Mesîh. Wecî ferqê di duya çû hat. Ferqê kesekî nîhayê wan helak e li ennî dijminê Yesû'l Mesîh ne bi karê xwe. Ferqê hiniko jî heye li ennî karê xwe li gor Yesû'l Mesîh e. Mewtinê wan ku derê bajarê wan? Li ezmana. Paşê digînê ayetî 21 ê toylê. Amel bidekê xelas kin. Dibî çi dibî ellezî seyugeyr şekle cesed tewadu'ine. Linekûne ala sûret cesed mecdih biheseb amel istitaatih en yexda'a li nefsihi kulle şey Filipî. Wa zonî got bidinî wa çi min got ino li ezmono ne birçîbîn ne êşek ne tiştek heye len dibî ellezî seyugeyir şekl cesed. Vê cesedo gîtê gawrin ota nema cesedekî ser erdê êşa ku dibînî û birçî dibe. Dibe çi? Dibî Cesed tewadu'ine linekune ala suret cesed mecdê em dibin ortaq wek suretê êgo padşahoyo Mesîh ezmano em dibin wek wê kesinê li ezmano nako êgo laşî gêno gîhotî gawrdin. Û orta ne ne konin birçî bibin ne êşakê dikişînin ne tiştekî. Dibî en yexda'a li nefsî kulle şey ji Yesû el-Mesîh re ye. Fe armancê Yesû el-Mesîh çi ye? Em giştek herin paşayî wî nexda li Yesû el-Mesîh. Armancê min û te vê herû çi ye li gor Pûros, Pawlos li me pêş me kiriye. Em hene wê cihê ê ku Mesîh ji me re hazir kiriye. Lê bi cesedekî din. Hero tu çûyî mal ji xwe pirs ke armancê te çi ye dîsa hîn bîrî xwe. Ku em bi hev re bisekin em li mêjikî dawiyê jî bikin li gor tiştê me bîstiye û vê sûretê jî binerin dikane sûretê daxê êvan. Oya dibî ez bîr dikim tiştê li paş xwe û ez dinarim bes tiştê ê li pêş min. Tiştê poş min çi ye ez kê bîr bikim. Çi ye ez kê bîr bikim ê li poş min. Gune. Feşel. Tiştê min nenecihiye. Birîn, tirs, ihbat. Imtiyazatê ku berê alemê dayî min. Ev tiştê giştikî ekê dînim paş xwe. Paş xwe dibe tiştê berê, madî. Tiştê berê û madî. Mila armancê min û te ve hirû hev tişta bê wek Pûlos çêrî biye. Umîdî, bawerî, taa em gul gotinê Xwedê kin. Li gor gotinê wî herin. Pîrozî qedesê. Em ciyanê xwe de bicin tim wana em pak bimînin. Tiştê şoş û gemar nekin ciyanê xwe. Armancê me mila çavê me tim li ber padşahê li ezmana be. Sûretê Yesû el-Mesîh tenê wana li hember çavê me xiyan were. Herek ji me tiştek wana li ber dilî genda buha ye. Dixwaze tim hînê bîrê xwe. Ez difikirim wextî du kes ji hev hez kin, wextî dibin mem û zîn, sek tim sûretî hev ditînin pîş çavî hev. Ji ber ku ji hev hez dikin, bi hev re wextekî xweş û şêrîn derbas dikin, gotinê xweş. Fe her kes dixwaze tim sûretê ê din hînê pêşî çavê xwe. Fe mir hûr û em tim sûretê Yesû el-Mesîh hînin pêşî çavê xwe, ew yarê me ye. Ew hevalê me ye, ew dostê me ye, birayê me ye, bavê me ye. Û armancê me tim çavê me li ser genda be. Li ser karê genda be. Got ez bibezim di ciyanê xwe de. Xebat kim, bi kar kim. Heya digînim rojê dawiyê. Heyal ebedî ye, ciyanê bêdawî. Ya Rab ji min re aşkera bike armancê te ji min re çi li ser ciyanê min. Li vê heyatê ez diîşim armancê te ji min re çi aşkera bike ya Rab. Dawê te ji min re çi aşkera bike ya Rab. Dibêginê armancê te ji min re hirû wek Pûlos. Ez ciyanekî pîrozî peyşim. Armancê te dibêginê ji min re hirû hebe ku ez mizgîniyê ji miletê xwe re belav bikim. Wek me dît Pawlos çû di hepsê zindanê de bû. Lê bi girî derbas nedikir bi şabînek namayek şand ji xwişk û birayê xwe re got, Şa bibin bi Yesû el-Mesîh. Mila armancê me hev bijî ya Rab. Em tim şa bibin bi ciyanê xwe de bi te re ya Rab. Di tengasiyê de û di feraxliqê de em şa bibin bi te. Li mêj bike bi xwe rana dilê xwe de xwe birokê min. Fey meke Xwedê nehatî te feykirin bide û nehatî te bitirsîne û nehatî Lûma ji te bike. Xwedê nehone, Xwedê hezkirine, Xwedê Xwedê nemoyê xwe hir û ê gondî me bes te re dibêje ji min de nêzîk bibe partir. Got ez armancî xwe ji te re hewil dim. War armancî xwe jî ji min re aşkere bike. Got em çavê xwe dînenin ser vê alemê. Dînenin ser tiştê qenc ê em dikin. Heva giştik valayê rok were êkê herê dibe girî navî te herû di kitabekê de hatiye yozmişkirin li alemê bes roj were êkê wê kitabê bigirin. Yekê têkefê tarîx û nema kes çêrî te dibe. Bes yeqîn bike kitabek din heye kitabê li ezman a. Sifril heya. Tê de wextî navî te were nivîskirin, yojmişkirin. Ti cara ra nabe. Ti cara ji bîr nabe. Cem Yêsû el Mesîh ji bîr nabe. Ji ber ku wextî navî te di wê kitabê de were yozmişkirin. Zanibe ku armanc kişta re çêbî. Zanibe ku tiştek ji te re hazir bî li padişahê ezmanan. Ya Rab, em xwe û quşkê xwe ve, malbatê xwe ve dikin bin destê te. Ku armancê me em pesnê te bidin, armancê me ku em xizmetî te bikin, armancê me ku em navê te bilind bikin li her deverekî, li her cîkî û em îlan bikin û bang bibîn Yesû el Mesîh hew Xwedayê me ye, hew xelaskarê me ye, hew bavê me ye. Li mêjê me ya Rab Yesû el Mesîh. Tu armancikê me de ku em herin cem her miletekî me yî Kurd. Em mizgîniya te pê ginî ya Rab. Kurdê me li her çarê holê Kurdistanê ya Rab. Em herin nav Efrîn, Kobanê, Qamişlê, nav Hesekê, li Tirkiyê, li li her cîkî ya Rab, li Rojhilat, Rojava, Başûr, Bakur ya Rab bidekê em mizgînê te belav bikin. Bolas armanc xwe hebû ku mizgînê te belav bike ya Xudan. Û kir. Vê hêzê bi me dijî ya Xudan ku em bibezin bi hêzekî mekin ber armancê te ve ya Rab. Û em bibînin û bibîsin Kurdê me bi hezara û mêlûna ya Rab bervî xwe ber te didin û armancê wa jî dibê ortaq padşahê te li ezmana ya Rab Yesû Mesîh. Spas dikin, spas dikin, spas dikin ya Rab. Bi navê Bav û Law Rihê Pîroz Xwedayê me yek. Amîn. Amîn. Xwedê we giyo pîroz bike. Ez li me biborînin gime dirêj kir. Bes gotinê Xwedê yek cara Rihê Pîroz me qiyade dike. Em ê niha li mêj bikin jî ji sifrê me yî çi metbexê li me sekinî lê berî wê em kê li mêjê bavê me li ezmana bikin bi hev re. Yanî em xizmetê xwe ber dawiyê ve herin. Lê bes ne ê tolê ha. Xizmet tim hene. Heya em ser erdê ne hene, xizmetekî me li ezmana jî li me sekiniye. Amîn. Haleluya. Padşahî giyê te ye.